Ji bernameya Derdor ev dem û hemû demê xweş temaşevanên hêja, rawestgeha me yê îro gundê Xursa Navî ye. Ev gund têra xwe mezin û bi xwezaya xwe jî têra xwe dewlemend e. Li vê herêmê cihekî ku gelekî tê nasîn ji ber ku havînê gelek mirov tên vê derê ji bo ku bêhnekê bistînin li vê derê disekinin. Herêmeke ku ji 12 gunda pêk tê lê îro em ê tenê we li gundê Xurza Navî bigerînin pêviya ku hûn demeke xweş me re derbas bikin. Hatî merheba ji te re. Merheba. Çawayî baş î? Baş in, sax be, derdê me hûn baş bin. Gelek spas Malya va navê te bi xêr? Navê min Şikriya ye. Xaltîka Şikriya. Ka em dixwazin tu hinekî behsa xwe bike ji me re. Tu çi dikê, bi çi re mijûl î, çi karî dikê? Ez li Stenbol bûm berê, zarokê min Stenbol bû dixwendin. Îca ez bûm 10 sal ez hatime vê dera, ez îşê tûtinê dikim, em dehla xwe çêdikin. Tu kengî çû Stenbolê? Stenbolê em zû diçûn Stenbolê belkî. Çend sal mayî li wir? Welle belkî sîh sal ez mam. Ez hatim memleketê xwe, serxaniyê xwe, dehla xezûrê min ji me re ma, wefat kir û îcarê em jî dehlê tûtinê çêdikin. Ê çawa na mesela te 30 salê xwe li bajarekî mezin, qerase bi qasî wek Stenbolê te li wir derbas kiriye û tu paşê jî tu hatiye ser axa xwe. Wexta ku tu jiyana xwe ya wî bajarî û vê derê didê ber hevdu kîjan bi te xweştir e? Ê memleketê min xweş e. Em hatin nav merivê xwe, em hatin birê min, xwehê min, ez li memleketê xwe ez bêtir memnûn im. Ez pir memnûn mame. Erê lawkî min li wê dera dimîne, em û wî em bi hev rûdinên. Sê heb zarokê wî hene, niha bebeka wî çêbûye. Xwedê jê re bihêle. Xwedê ji te razî be, lawkê wî çêbû, ev jî lawkê wî ye, ew jî keçika wî ye. Wan ê. Erê. Îca te got, te got em tûtûnê diçênin ne wisa? Çend çend heb yanî çend dönüm erdê we heye hûn çiqas diçênin salê? Em dibêjin, em dibêjin mişar. 300 mişar heye. Îca îsal. Mişarek çiqas e gelo ji bo ku ber çavê min hinekî zindî bibe. Mişarê mesele ez ê ji te re îza bikim. A ji wê dera û hetanî wê cihoka û hetanî cem birê me wanî em dibêjin mişarik. Mişarik îsal me 300 mişar min û layê xwe bi hev re me çêkir. Erê wanî û me îca dehla xwe me awa li wê jorê wan wî dîwarê mezin me bi qilê der çêkir. Me ji xwe re kir dehl û me çêkir. Were tu ketî komçale te tu nekevî. Ser wê me tiştek neyê serê te îca. Na na kuncala me ev ya jî berê me tije av dikir ava kaniyê maniya tune bû me tije av dikir ava bi şev me dadigirt û îca bi ro me vedixwar. Em ser wê mêrga em rûdiniştin. Îca wextê merivê me Stenbol tên ji derê dûr tên û îca giş tên li wê dera piknîkê çê dikin ji xwe re ser rûdinên. Vê dera a min û tiyê min e, di tiyê min ez dibi sisê vê ya malê Xwedê a me ye. Wala cihê we xweş e xaltî, gundê we jî xweş e, xwezaya we jî xweş e. Lê tiştekî bala min kişe xaltî ez dixwazim bipirsim ji te. Gelekî qirêj yê ya nava gund. Mesela ew qirêj mirêj kişt li ber wê avê dane kom kirine wisa ew kirine. Çima qey hûn ji vê yekê ne aciz in? Çima gundî wisa li derdora xwe xwedî dernakevin, paqij nakin? Bi Xwedê çend cara telefonê belediyê kirin. Beledî hat ser got ev çi rêx hûn berdidin cihoka milet rehesiz dibe. Li kesî guhdarî nakin. Yek jê te û qirûcî yê. Ew li me guhdarî nake, rêxa xwe her ro berdide û sika. Ew bi zanebûn wisa dike. Wela nizanim ça çêleka xwedî dike, sê çar çêleka xwedî dike û îcarê gundê me jî kê pîrek bi tûtinê dibilikin rebena sikak mikaka wanî bêxwedî dihêlin. Îca ê me, şexsê me, sikaka me ez û bûka xwe em paqij dikin. Yanî a me paqij. Saeta te xweş. Sax be, Xwedê ji te razî be. Diranê min ketî wele ez hebkî ji ber fedî dikim. Na na fedî neke derbasî be. Xwedê ji te razî be. Erê îca zarokê min li bajaran û ez jî geş xwe re hatim vê derê lawkê min li vir rûdinê û em bi hev re ne û awanî. Ê baş e Xwedê emrekî dirêj û bi tendurist bide û gelek spas mala te ava qewet be ji te re. Xwedê ji te razî be, Xwedê emrekî dirêj bide we û mutlûlikê û saliqê bide we îşallah. Amîn amîn amîn. Xalo qewet pêş te re. Meldê bavê te be, Xwedê ji te razî be. Gelek spas Malî Ava, navê te bi xêr? Wecdî. Xalê Wecdî, tu li vê dirê tutina xwe tu ji ta derdixê tu çi dikê jê niha min dixwazin tu hinekî behsa wê bikê ji me re. Xwedê ana tutina me Hebkî şîn e, em paqij dikin a em şîn ayrî dikin û a paqij em ayrî dikin. Ê a şîn hûn çi dikin jê? A şîn em davêjin. E. Tiştek jê dernakeve qey? Tişt jê dernakeve. Ê ev çima wisa şîn dimîne ji bo ku hewa nestandiye yan? Hewa nestandiye şîn dimîne. Ya pelêke nestewin şîn dimîne. E. Pelê vê tutinê biçûk in li hêla Amedê wa pelê wê meztir in. Ya wa giş wisa ye yan ev cureyek wê ye? Ve ikincî qelîte ye. Ev ve qelem. A serik pela yê girs e. Qelem hebkî şînbûn tê dimîne. Îca tu bi kar û barê tutinê re mijûlî ez bawer im. Tu çandina wê dikê, difiroşê çi dikê? Yanî me kalkê xwe jî nedîye. Yanî bavê me û kalkê me tev li vê tûzê diqelihîn. E. Û senetê me jî tûtin e. Tûtin tune bi çikî din tune ye. E. Yanî tu bêj heywana xwedî bikin gundî 12 gund in. Heywana xwedî bike. Ew perê ji xwe re du heywana bikir tune li cem wan. Li cem her kesî jî tune ye. Ê çima ev xwezaya Xursê wisa dehlawê gelek heye û bereket e û ew ke rewşa aborî qey ne baş e li vê herêmê, li vê derdorê? Zanê vê dera yanî ê pir zengîn bi çar dolimî yê heye. Fehm kir. Winek heye dolimeke, nîv dolim e, dolim û nîveke. Ana ve îdara me nake, dolim û nîveke jî îdara me nake. Em baxçeyê xelkê jî bi nêvî çêdikin. Yanî dera me nake. Wê ji me re bê bi deh milyara em deh kufleta xwedî dikin. Bêguman wexta wisa be hinekî zehmet dike kar û bar. Ê baş e niha îca tê çi bike? Tu niha wa ji hev vedike tê piştî vê piştî ku te ji hev vekir tê çi bike ji van pela? Îca ana van vana ez hevdû vedikim. Camêrkî bê çar kîlo tûtê ji min re bîne Ez hazir dikim wextê telefonê min kir zê jêr çar kîlo tûtin hûr kim bibim. Tu bi xwe hûr dikê ne wisa? Em megene hene em bi pera hûr dikin. Li vî gundê kesekî ku hûr dike heye yan hûn dibin bajêr hûr dikin? Na li vê dera hene deh megeneçiyê me hene. Megeneçî hene pir in. Kija diqan bixwaze em hûr dikin. Ê baş e niha ez bi xwe cixarê nakişînim nizanim de lê gelekî behsa tûtina xursê dikin. Taybetmendiya tûtina xursê çi ye gelo? Ya tûtina xursê ev gubrê heywana heye. Ew ya fezle em lê dikin bi qemyona em lê dikin. Yanî ew serdbûna wê bi wî gubrê heywana ye. Ya aliyê Amedê wan Bexçê wan pir in, terlê wan pir in û ji xwe bizê xwe davênê tûtina wê hewaş tê, pela yê qels tê. Ême baqima me zêde lê heyî sert. Baş e niha ev ev ewk jî ez bawer im yê tûtinê ne ne wisa ev qirş û mirş. Erê vana gişê tûtinê ne ev. Hûn wana çi ji wa dikin dişewitînin û çi dikin? Ew jî em dişewitînin ya nan lê dixin ji xwe davên tenûrê ew wanî dikin. E baş e xalo gelek spas mala te ava qewet pêş te re. Mezê bavê te be xwedî malê we de. Merheba ji te re. Merheba serçavê min. Serçav Neyşe tu çawa yî baş î? Sax bî Xwedê ji we razî be hûn serçava hatine. Gelek spas maliya van navê te bi xêr? Bedîa. Xwişka Bedîa em dixwazin tu hinekî behsa xwe bike ji me re tu çi dike bi çi re mijûlî rojê xwe çawa derbas dike? Wele rojê xwe em çawa derbas dikin em îşê bexça dikin em Wexta dibe wextê îş em îş dikin. Niha hûn çi îşî dikin baxçe? Ana îş tune yî. Anha hûn rûniştîne naxwe. Hûn kêfa xwe dikin. Em rûniştîne ana em nesax in ez emeliyat kirî me. O derbasî be emeliyata çi? Fitiqê pişta min. O gelek derbasî be. Niha tu çawa ye tenduristiya te baş e? Bi Xwedê îro ez hebkî wa rehetsiz im. Erê wele Xwedê ji te razî be. Tu kengî emeliyat bû gelek çêbû? Heftak bûye. Hîn zû ye. Hîn zû ye erê wele zû ye. Ez. Divê tu gelekî li xwe miqate bê tu zanê ne? Vê heya mehkê gerek tu îş mîş neke, tu di xwe da qûl neke yanî em wanî rehetsiz in. Lê kesek li cem te heye? Kesek ku alîkariya te bike heye? E, bûka min li cem min e. Bûka te jî heye? E, sê pênc heb tornê min hene. Maşallah. E, tu Sê heb bûkê min hene. tu biçûk xuya dikî ha tu çend salî qey? Evlenmîş bûne. Evlenmîş bûne. E, di heb qîzê min û sê heb lawkê min va bi xaltiyê min Ha bise bisekine tu çend salî qey? Bi Xwedê ez biçûk bûm ez. Tu çend salî zewicî? 16 salî. Tu heman bûyî dayik jî? Hemen bûn dayik. Û te zarok jî zû zewicandin û tu zû bû pîrik jî. Erê wela ana bina va tornê min viya. Wela di jiyanê de xuya ye ku ecela te heye te her tişt zû kiriye. Erê wela em ça bikin qismet nesîb wanî gulum. Erê wela em çer bikin. Va arqadaşa min bûka Pismamê min hatî cem min îşê min Alîkariya te dike. Bûka min çûyî Qiziltepe nîşana birê wê yê. Çûyî ji xwe re çeka bikir îca ew jî hatî karê min dike. Baş e mala wê jî ava wê demê. Hûn hev xwe dû derdikevin, jîrantiya vê derê xweş e. Em giştik eqreba ne, em giş êrneg in, kes yebancî li cem me tune, em giş bereber me yek. Erê wele. Baş e gelek spas mala te ava û Xwedê şifa xêrê bişîne ji te re. Çavê min hatine rûnên qehwakê jî bira heval ji wir çêke. Gelek spas xwe aciz nekin qet spas. Nabe çaykê qehwakê jî em karin bidin we. Erê em emeliyatlî ne jî vay canik hene çêkin. Alîkara min heye. Vay heyî li bira. Tam gelek spas malî ava. Sax be Xwedê ji we razî be sax be. Xelkê merheba ji te re. Ser çavê min. Ser çavê te nav gulavê çawa yî? Baş bi canê we sax be. Yê te saxtir navê te çi ye? Hec Siltanê. Siltanê. Hecî Siltan. Hecî Siltan. Xaltika Hecî Siltan. Erê. Tu çawa yî baş î? Tu dikarî hinekî behsa xwe bike ji me re. Canê we sax be. Xwedê ji we razî be. Baş baş. Yê te saxtir. Xwedê ji te razî be. Zanê mîro hatine li gundê we digerin la kuçe bi kuçe em ketine nava kuça de em digerin. Me tu jî dît me got em silavekê bidin te. Ê baş. Me got tu jî behsa xwe bike ji me re. Tu çi dikê? Tu dema xwe çawa derbas dikê? Wela ça dike? Wela tenê bû wela me çi midefa xwe hema ez ez û xaniyê xwe ne. Kesî min tune keçika cîranê me li cem min e. Bira. Mervê me welle. Du keçikên min hene Stenbûlê ne. Wekî din kes li derdora te tune zarokê te kesî Ne welle kesî min tune. Zilam tune, torin tune, lawik tune. Erê. Erê ha. Du keçikê te tenê ne? Erê. Ew te got li ku derê ne? Stenbûlê ne. Erê. Qet diçên ti diçin û tên yan na? Erê erê derin û tên. Derin û tên îsal nexweşî heye nehatî. Ez jî diçûm cem wan. Ez îsal neçûm. Erê. Ew Xwedê aw. Di vê nexweşiyê de cihê herî xweş gund e nav xwezayê. Na cihê herî xweş gund e. Em ji xwe re derdikevin derin tên le. Erê qubanê erê erê. Ce tu çend salî xaltî? Ê bi Xwedê nizanim. Heftê heştê nizanim. Le Xwedê ez nizanim. Çima nizanî? Ma ê ma çîk tune nizanim hesab misaba tişt bikî. Erê welle erê. Kîmlika min wa heye. Ê kalo kengî rehmet kir? Zû de 50 sal bûye. Erê. Erê erê 50 sal. Tu paşê careke din nezewicî? Wele tenê min na. A tenê min erê. Û ji xwe re li mala xwe me. Ez dibistanê derim cem keçika ez niha ez îsal neçûm ha. Ê te îca di vî 50 salê ku tu tenê bûyî de te debara xwe bi çi dikir, te çi çi dikir? Ê wê çaxê kar ji min dihat, min ji xwe re bexçê xwe jî xelkê wan çêdikirin. Îca ez niha nema karim hebike meaşê min û yaşliyê heye wele hew. Ê têra te dike? Ê ti meşku têra min dike. Wele. Keçik dibin alîkar ji te re? Na keçik hebikî ne pir serrast e ha. Kîjan ya ya ku li cem te dimîne? Ev e Kubra lê ew ê ku ku Tûba Na na qala qala keçikê te dikim. Keçikê te bi xwe yê ku Stenbolê qet ji te re dibin alîkar. Ê erê wextê ku ez hebê dibin alîkar. Ma kirê çîn û ew jî tê hîn xanî manî wan tune yî bi xwedî. Erê wele. Û em ji xwe li vir ne mervê xwe de ne em li mehelê de ne xweştir e gund. Cîrantiya we çawa ye? Baş e wele pir baş. Meriv ji min re baş in, giştik ji min re baş in. Awa yek ji wê mala ha gazî dike dibe wela cîrantiya me xweş e. Cîrantiya me xweş e. Ev jî ev jî diyar e ku bi rastî jî cîrantiya we baş e. El wê derê gazî dike. Ez ê em cem te jî bisekine. Erê wele, erê qurbanî, erê wele. Ê baş e xaltikê gelek spas mala te ava. Ser çavê min, ser serê min, ser çavê min. Xwedê bi we re be, Xwedê xêra we qebûl bike. Hêviya Hadi qurban Xwedê. Merhaba Şer Xaltikê. Merhaba ser çava. Ser çavê te neş navê te bixêr? Zero. Çi? Hecî Zero. Hecî Zero. Xaltika Hecî Zero. Tu çawayî başî? Em baş Xwedê ji we razî Xwedê îmanê bide. Hûn çawa ne? Gelek spas em jî baş in wela. Kêf kêfa me ye em hatine îro li gundê we digerin bûne mêvanê gundê we. Em silava din wek canikê wek te camêra. Ser çava gelekî ehlan û sehlan ser Ser çavê te neyşe gelek spas. Em dixwazin tu hinek behsa xwe bike ji me re tu çi dikê çi re mijûlê tu rojê xwe çawa derbas dikê? Wela roj xweş derbas be elhemdullah şikir ji Xwedê re û de zeman derbas dibe û em karê malê ez dikim ez kevanî me. Wa tu kevanî? E bû kulav cem tune ne eyrî ne ez û kalo tenê ne û elhemdullah îdara dinyayê dibe şikir ji Xwedê re. Ê baş e hûn debara xwe çawa dikin tu kalo? Ê weleh debara me ev meaşê me yê dewletê yê zêde meaşê me wekî din tune yê tişkî me tune ew jî. Hûn jî çandinî mandiniyê dikin yan na? Weleh çandiniyê em nikarin bikin em yextiyar bûne ê emrê kiflet 90 salê em bûye 80 sal em hîn çi karî bikin. Baş e tu tu ciwan xuya dike ha? Tu weke 80 salê xuya nake. Na na wela em 80 sal belbî de emr cem Xwedê ye. Erê wela ê. Ê baş e, îca navbera te û kalo çawa ye? Hûn li hev dikin? Em li hev dikin çira em ê li hev nekin ma heyîn ser. Hûn her du mane. Em her du man ser vî ya şîrî em ê ma em nema lêxistin nema ji me tê. Ma berê lêxistin dikir qey? Erê wele dikir, pir dikir. Ê çima derdê wî çi bû? Ê sert bû. Ê tu jî sert bûbane naxwe. Ê ez jî pêr heyî ma illa merev di dor cem hevdû bin merev wê ji hevdû vekirê. Ên heta mesele ev mesela ku zilam her tim neheqiyê jinan dikin û li wan dixin. Mesele di jiyanê de hûn hûn jiyanê bi hev re dijîn ne? Heman karî hûn bi hev re dikin, heman tebandin bê hûn bi hev re yanî kar bê, şixul bê hemû tiştê we bi hev re. Ew mesela ku ew lêdanê li we dikin çi ye gelo? Ê welleh em jî fîm nakin. Em jî tişkî ji fîm nakin. Mesela qet nedipirsî ew derdê te çi ye tu çima li min dixî? Ê em em dibêjin. Em Mesela çi dibêjin wê demê? Ê ê zilam arsiz in. Walla zilam arsiz in yanî li dora xwe li dinyayê nana rina bê vêya tişta em nakin eybî ya wanî li cem zilêm tune ye. Eybî, şermî, fedî tune ye. Tune ye na tune ye. Ya ne li cem zilamê min tenê ya li cem her kesî tune ye. Ji xwe ne mesela yê te tenê. Ne mesela yê min tenê ye ez di serê xwe dibêjim. Walla canê we sax be. Ê baş e ku ji dest ketin êdî nikarin. Na nema kar. Na na nema kar nema kar. Ma hîn çi bike? Ê baş e xaltî gelek spas mala te ava. Dem baş. Ehlan û sehlan ser çava hûn ser çava hat. Spas dikim. Xalo merheba ji te re. Ser çava gelikî. Ser çavê te ne ji navê te bi xêr? Navê min Remezan. Xalê Remezan tu çawa yî baş î? Xwedê îmanê bid we. Xwedê ji we razî be. Hemd ji Xwedê re. Ji erda heya ezmana. Me tinebûna dinyayê jî pir dî. Tu çend sal î xalo? Emrê min not e. Maşallah. 90 e. Dîca em dixwazin tu hinekî behsa van not salê xwe bikî. Not sal jî pir e wala de. Emrê min di qaçaxê çû. Em diçûn Sûrî. We çi tanî? Me çi qehwe tanî, me çayê tanî, me ev tanî. E. Di xelê de em çûn, birê min ji min meztir diçû genim tanî. Buxda. Xela xela di kîjan salê de bû xalo? He? Xela di kîjan salê de bû? Xela di mirina Atatürk de bû. Mirina Atatürk de. Eh, mirina wî tê bîra min. Eh, li pê wî İsmet Paşa rabû. Eh. Erê babo. Îca piştî ku te dî ew kar û marê qaçaxiyê we dikir û te dî dem guherî û xela xelas bû, piştî wê we çi kir? Me ji xwe re baxçe çêdikirin. We di baxçe de çi danî? Me tûtin diçand, me fêkî diçand, stenbolî, bacanê reş, êsor, ew îsot, bîber. Erê erê xalo ez kurmancî zanim tu dikarê tiştê kurmancî bêjê ji min re. Erê. Ev xwedê qîza min wanî bû. Lê xaltikê ji wê derê deng tê dibê dibê kalo di ciwantiya xwe de zilm li min dikir dibê li min dixist rast e? Na. Wala ez dibêm qey rast e xalo. Nebûna dinyayê bû qîza min. Ha mesela tiştekî bêjim. Tinebûna dinyayê We herduka dijî ne? We malbatî dijî. Ê ma îca mesela ku te îca bi ser de dirabû neheqî li wê dikir û te lê dixist çi bû îca? Me, na na min lê nedixist çawa wexta îcab dibû. Îcaba çi îca? Îcaba vî tiştî heye qey? Qîza me, min barê tûtinê bar dikir wehdanî ji Xwedê re tenê. Heya bi kerxa kîkan. Berşetê car vekir. Tenê. Eh. Mekîne inca xer. Bi hespê ev diçû. Ew jî nav zarokê xwe bû, mala xwe de bû, dehla xwe bûn. Eh. Mesela, mesela wexta ku zilam behsa karê xwe, behsa karê jina dikin çi dizanê karê xwe wisa mezin dikin, mezin ey min bi tenê ev dikir, ev dikir. Wê re benê bi tenê zarok danîn. Karê malê dikir, diçû nav dehlê, hemû kar dikir, yê we tenê ku we karek dikir hûn pê aciz dibûn û ser de jî neheqî li wa dikir. Ev ne hîncet e, ev ne hînceteke ji bo ku hûn neheqiyê li jinan bikin. Xalo! Xalo heyrano. Min tade bêheqî ti carî lê nekiriye, ti carî. Wela xalo bi şeref tehda ku mê li jina dikin hemû bêneheqî ye. Hemû Omeriya. Na na ez torî me. Ê baş xalo te lêborîna xwe xwest ji xaltîkê. Qîza me. Te lêborîn xwest te dilê wê te dilê wê girt êdî. Piştî van kirinê xwe. Wa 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 bêşand mala Xwedê. Mêşand mala Xwedê jî. Wexta Misak be te ji mala bavê xwe nanî. Te ew pere ji mala bavê xwe nanî war ber çavan e. Xatîkê xatîkê dibê wayî min kiriye ez perê xwe çûm keda xwe çûme. Ê mêr wisa ne hemû tiştî dikin malê xwe tiştê baş min dikin malê xwe yê ne baş jî dibê na tiştek tune ye. Di yetmîş bêşê de çû bala Xwedê. Rehma Xwedê li miriyê haziran ma bi rehmetiya cabî jî sax bû. Li cem birê min î mezin bû. Ez çûm cem wê min got yadê tê li me helal bik. Got tê her ku layê bi. Min got wele qismetê min her ez ê mala Xwedê. Got layê me li te helal nakim. Tê her û ez. Min ba birê xwe yê mezin kir min got law nîvê hecayê li bû nêvî li te. Ez ê ca xwe bibim. Emrê wê 90 sal bû. Got ez wereqê nadim. Min ca xwe bir ez çûm Mêrdîn. Pasaporta jin û mêr yek e. A dê û ewlad ayrî ne. Hem ji Xwedê ke bûye bir. Di Sefa Merwa de, di Şewta Beytê de tên di wir li piştan bû ca me. Li piştan bû bû wê dane tanî. Şikir ji Xwedê ji erda heya ezmana. Ca min ji min memnûn çû. Bavê me du jin anîbû. Me ewa bavê xwe nedî. Mala min ê feqîriya dinyayê bû ew û hem ji Xwedê re xîza. Gelek spas xalo mala te ava min zêde te nebetilîne. Bi ser çava re hatin. Ser çavê te neyşe spas. Bidwe Xwedê xêra we jî qebûl bi xîza. Spas malî ava. Xwedê xweşiyê dinyayê înşellah. Amîn. Merheba ji te re qewet be. Rehma Xwedê li dê bavê te be. Tu ji ku derê te tê, tê bi ku derê de biçe. Deng destê te de a av heye. Ez ê herim malê. Te av ji ku aniyê qey? Min çû cem cîrana aniyê. Ma ava we tune ye? Na a wan heye a me tune. Çima tune ye a we? Ê a me bîrê xera bûye. Îca hûn niha bê av in? Em bê av in, îro sê ron bê av in. Wala zehmet e, bê avî jî tiştek zehmet e. Di vê navberê de min navê te nepirsî, navê te bi xêr? Xecîce. Xwişka Xecîce. Ê îca pirsgirêkeke ku wê were çareserkirin e ne wisa? Yanî hûn bîrê dikarin dîsa çêbikin? A a wê îro çêbikin, werê dibên. Nexwe wisa bi bi qutiyê av kişandin pir zehmet e. Ji bo vexwarinê em tînin wekî din debo heye. A. Ê baş e baş. Em dixwazin tu hinekî din behsa xwe bikî. Îro em hatine li gundê we digerin. Nava gundê we wisa em rasta te hatim, ez silav da te. Hinekî behsa xwe, behsa jiyana xwe, behsa gundê xwe bike ji me re. Welleh em tûtinê tê çê dikin. Em heywana xwedî dikin. Werê, geçima me werê îşte. Ê niha, niha mesela di vê dema salê de çi kar heye? Ana tiştin e, ziftan e. Niha hûn çi dikin mesela hûn rojê xwe çawa derbas dikin? Çawa îşê malê ye, zarok e. Çend zarokê te hene? Çar. Maşa Xwedê wan bihêle. Xwedê ji te razî be. Ê baş e weke ku tu westiyayê jî em zêde te negirin. Qewet be ji te re gelek spas. Xwedê li dê û bavê we be, Xwedê ji we razî be ser çavê. Halo merhaba ji te re. Ser çava lan selam xêr hat. Ser çavê te nav gulam navê te bi xêr? Mahsum. Halê Mahsum. Tu çi karî dikî? Wala ber dikanê ne. Ev dikan ya te ye? Erê amê. Ê baş em dikarin tu hinekî behsa karê xwe bike, kar û barê xwe karê de çawa diçe, di çi rewşê de ye? Kar xwe çawa kirin? Geçim zor bûye, işî zor bûye. Karê te dibe yan na? Kar dibe? Normal wala ne pir. Wala normal. Ê tu çi difiroşe li vê dikanê? Çi û çi heye mesela? Hemû tişt heye gundî wextê ku bixwazin çi bibînin dibînin li vê derê? Fêkî mêkî ye, makarna makarna şekir e. Tiştê wisa pêdivî ye rojane. Ê fêkî tu fêkiyê ku li vî gund li derdorê çêdibe tu difiroşî yan ji derve tînê? Xwe gund tune ye. Ê vir tune ye ma ewqas baxçê xursê hene. Havînî can tune ew jî heke têra xwe diçînin kêm e dehr baxçe hindik in. Îca tu tenê li vê dikanê dinerê yan alîkarê te jî hene? Lokê man de. Hûn hûn kar li hevdu belav dikin yan hûn bi hev re vedikin bi hev re digirin çawa ye karê we? Mal pir 15 xifretin. Ê çend sal e ku tu vê dikandariyê dikê li gund? Ev çend sal e ku tu li gund dikandariyê dikê? Wala bi zû ya 30 sal bû. Xwe demeke dirêj e. Ê ji xeynî dikana te li gund wekî din jî dikan hene yan na? Ê sê hebê din jî hene. Ya ji yê te meztir in yan biçûktir in? Eynî hema biçûktir in jî. Baş e. Êna xwe qey gundê we gelekî ez hîn nû me nû dest pê kir hîn nava hemûkî negeriyane. Gundekî mezin xuya dike. Nifûsa wî çi qas e? Çend nifûs hene? Wala 220 mal heye. 220 mal. 220. Baş e. Ê baş e wekî dî ji xeynî karê dikandariyê tu tiştekî re mijûl dibe yan na? Ê me Ya tütünê me hin dehra me bexçê me hey bo fêkî mêkî xwe. Tu jî tütünê diçînê? Tütün hindik wala ser hema dolmê nîvik. Tu difiroşê ne wisa yan ji bo xwe ji bo malbatê hûn diçinin? Erê ji bo xwe em bifiroşin. Em ê de bidin. Îro îsal ev çend sal e hinekî yê ku tütünê diçênin hinekî bi ew bi gazin in. Rewşa tütünê çawa ye gelo? Ê tütün. Dibê erzan tê firotin û bazar tune ye. Rast e. Erzan tê firotin. Nayê firotin. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava qewet be ji te re. Xwedê we re be. Xweş ava. Qewet be ji te re. Rehma Xwedê li dê û bavê we bi Xwedê ji we razî be. Bêhna te çi kiye? Hûn jî bi xêr hatin, hûn baş in? Nav xêrê de be gelek spas. Navê te bi xêr? Xecîca. Xetika Xecî. Îro bi Xecîca çenda li vî gundî ye nizanim. Xecîca pir in li vî gundî. Nîvê jinê vî gundî navê ya Xecîca ye. Xêr e? Wele wanî qey. Tê tenûra xwe da dê tê nan pê vekê. Erê wele ez ê nan pê vekim. Tu çend roj ji carekê nan çêdikî? Xwedê ji heftê rokê deh ro roke em dişînin qezê jî li vê derê jî. Wa tu li vê diçê dikê dişênî qezê jî? Erê malik li vir yek li qezê ye. Erê. Tu diçê û tê naxwe? Erê erê ez doh ez hatim. Ê baş e. Êm ez ana berê me. Ê li vê dera ava nan. Êm ez ana berê me ez derim û têm. Wala kêf kêfa te yê naxwe. Keng dilê te li ku derê bixwaze tu li wê derê yî. Ê wele. Xweştir e wilo ha. Ê wele vê dera ya xweş e hema miletê wê nakeve serê me. Miletê çima nakeve serê te? Ez wan şev hez nakim. Na. Çima sebebek wê heye yan? Ê ne pir baş in. Ne pir qenc in. Ne pirî qenc in. Ez gilhewa bikim ne paqij in jî ya nava gund tije qirêj ev çi ye? Ê ji wî hawiya ez wan dikeme qirka hevdu carê em li hev nakin. Wala bi ser wan de biçe. Ê em bi ser wan de diçin ka kî fehm bike. Heta ku fêm bikin mirov ji hevdu re bibêje. Go go yekê axa hebû dilê jina gavên de û jina gavên bedew bû. Îca go jina gavê go axa wê jê bistîne go wele zê jina tişte bistîn pirî qenc e. Ê go viya go ema zeman û çû ser jina xwe digiriya. Go rabû şert avêtin ber hevdu go wele wê keçik kê ge neh zarok xwedê dayî wê bipeyîve em jina teşte nastîn û ge nepeyîve em ê jina teşte bistîn. Rabû keçik birin keçik neh xwedê dayî. Go bipeyîv go çir tu napeyîv. Ê go ma ez ê çi bibêjim. Go çêkim pelûlik sor kevçîra kevçiya dî niha wîrdor. Ê ma çi heqê paşê heyî jina gavan jê bistîm zor. Go ev cemaeta vir giştû dikin riyayî birîn dor bi dor. Ê hev ê me jî kê giştû dikin ji heqê me xwarin ji me stendin. Ma ka em ê çi bibêjim em çi bibêjim boş e. Wekî dî te got ez diçim qezê û têm wekî dî mesela tu dema xwe çawa derbas dikî tiştekî tu pê re mijûl dibê heye tune ye. Ê law xwedê ez kuflet re me. Kuflet re ez mejûl dibim. Kufletê te qerebalix e? Hene hene têra min hene. Têra te. Erê. Ê baş e xwedê wa ji te re bihêlê. Xwedê ji te razî û torin heye bûk heye qîz hene la zilam heye. Hene. Ê baş e xatê em zêde te negirin tenûra te bila ewk nebê bila agirê te neçe boşê de qewet be ji te re. Wê de Xwedê Teala ji te re razî be rehma Xwedê li dê û bavê we be. Merhaba Şer Xalo. Ser çavê min, ser serê min, tu bi ser çava re hat ji wir heta vir. Gelek spas ser û çavê te nav gulan bê. Tu çawa yî navê te çi ye? Navê min Heme Sîrac e. Xalê Heme Sîrac in. Ha tu hatiye nav baxçeyê xwe, tu çi dikê, çi karî dikê em dixwazin tu hinekî me re parve bikê. Wela em dîwar miwara lê dikin, em axir dûz dikin, em kevira didin hevdu, em neqînin. Tê çi bike ser vê erdî? Ê em ê bikin tûtin û em ji xwe re geçima xwe pê dikin û zarokê xwe xwedî dikin, em mihtacî xelkê nebin, em birçî nemînin. Çend zarokê te ne? Zarokê me şeş heb in, çar lawik in, du keçik in. Ê li ku derê ne zarokê te? Tu wa xwedî dikê? Keçik li Îzmîrê ye û yek jî li Mêrdînê ye keçik û lawik jî do li Stenbolê ne û yek li Qiziltepe yek li Diyarbekirê ye. Ha ho her yekî bi derekê de çûne û tu ji li vê derê ji bo tu wa xwedî bike tu ji li vê derê erd re. Erê erê wele ji bo wan xwedî bikin ihtiyaciya wan nemîne û ji xwe re xaniya bikin û kiriya xaniya li welata bûyê bûyê agir qebe bûyê. Erê wele gelek biha bûye. Nema mere kar kirê bide. Îca bişixulena ji wê kiriya xwe derxistana. Îca naşixulin dibê neşixulin. Qehwe neşixulin, loqinta neşixulin, marketa neşixulin wê ka çi bixwin wê kiriya xwe çawa bidin. Niha jiyan gelekî zor e wele xalo. Ez zehmet bû. Niha hûn gelekî bi şens in ku hûn li nava gund in û erdê we heye û hîn jî hûn dikarin tiştekî bikin ji xwe re. Ê erdê me hene ca vî çaxê çê nabe erdê me. Havînî çê dibe. Tam ji xwe salê carekê hûn hilberînê xwe digirin û hûn pê debara xwe dikin ne? Erê wele. Ê wekî di mesela tu rojê xwe çawa derbas dike? Elhamdulillah mala Xwedê ava şikir ji Xwedê re ji vê nimeta Xwedê nimet dayê me çav û gav dane me û gerek em îbadeta Xwedê nas bikin em Xwedê nas bikin û em ji Xwedê re wî qebûl bikin. Û em tiştê xerab û nebaş nekin, em diziyê nekin, em xerabiyê nekin, em araqa venexwin. Baş e xalo gelek spas maliya va qewet be ji te re. Çawa? Min got mala te ava û qewet be ji te re. Xwediyê îmanê bi te de û min ser çavar hatin ji wir heta vir we pêl çavê me kir. Gelek spas maliya ava ji avê te nav gulam. Razî be Xwedê we bistirîne Xwediyê îmanê bide we. Xaltîkê merheba qewet be ji te re. Wey ser çavê min, wey ser serê min, tu ser ser û çavê min hat. Ser û çavê te nav gulan bê, tu çawa yî baş î? Wele em baş in, em rehet in, em silamet in. Dilê Navê te bi xêr? Navê min Xecîca. Xaltîka Xecîca. Te çi ji me re bêje îca? Ez ê ji te re bêm çi? Tu nava baxçeyê tu çi dikê niha? Ez niha nê, ez ji te re bibêjim. Baxçeyê me verê rez bû. Me îca ev tirî dişewitê, me îca giş kir dar û ber. Ev 15 sal ji dar û ber bû. Dar û berê min ji bo xêra xwe çand. Me giş dida xêra miriya min dida. Îca niha giş kê hat got me me yê xwe giş kirî tûtin çir hûn nakin. Me jî rabû pê kir me kir tûtin. Wê me qirê derber dayê. Me îca ça em îca îsal şipêr bikin tûtin. Niha te dar darê fêkî hemû hilkirin te jê kirin. Kirin. Çima Xwedê ji te re zima mirov darê fêkî dihilke qey? Ê ne me gişa got bikin tûtin baştir e. Ma fêkî nedida te wa dara? Wan de min bera dikin, min xêra miriyet da. Menfîeta îtin de bû. Îca te çi bike ji tûtinê? He, em ê tûnê qey bifiroşin. Ew jî ewladê me bên bixwin ne em. Ê te dikarîbû te dikarîbû fêkî jî bifiroşê heke ku pêdiviya te pê hebane. Ne ez nafiroşim. Bira xêra me û xêra miriyê me û taba me. Ê ka te xêr nahe ji te gişa vê te. Na ez ê gişî vik dara bikim fêkî û gişî xêra miriya bidim û taba xwe. Ê te darê xwe vayê te hemû hilkirin dar tune ne. Na na wexta me re bide ez ê vecana semboliya îsota xiyara qitiya gişa biçînim û gişa bela bikim. Ew jî te ji bo taba me. Ev heft mehê me em tê de teavin em serrast dikin niha. Ji bo hîn heta bibde. Te paqij kirê lê heyfa dara wele dar çûne. Tiştik me nayê. Xêra yê bêtir em ê bidim înşellah. Û ewladê îro jî nabin ji me re tiştik. Çima? Ê nabin çar hebê me ne herik li derkê ne. Herik bajarikî ne. Qet nayên û naçim ser we de. Na na em jî em ji wan re serrast dikin. Wexta xwarinê jê bên bixwin. Ox wela xweş e wilo. Erê wela. Û emrê me jî zanî çi xwas e. Ez ji xelê çêbûme. Ev 78 salê xelê. Û ew jî bi şeş sala ji min mestir e. Xalo. Erê şeş sala ji min mestir e. Em erbê hev in. Û hîn jî em tên micadeleyê dikin em diteevin em dê bira qe dibêj dinyayê re bik wek tu nemirî û ji axretê bik wek tê sibê bimire. Eh. Walaw tu xurt jî xuya dike ha bijî ji te re. Ez di cara çû min textor textor ji min got kîmlika min nerit wê yaşê te biçûk e kîmlika te mezin e. Min got le kîmlika min bi sê sala ji emrê min biçûktir e. Dibê çawa tu anî dibê dibê hingî qey tu kar dike ez teavim pir. Ha. Sebra me bê ka hîç nayê. Ne walla. Hece tu xalo tenê ne? Em her du tenê ne. Hûn li hev dikin? Erê em bê kar sebra me nayê. Em rabî li mê dikin ez ciz û Quran dixwînim. Em berê xwe din kar. Em taştiya xwe dixwin em tên. Em li ku vetilîn em ê dîsa herin mala xwe. Niha di vê demê de çi kar heye? Niha nê, niha kar tune. Erê bexşe mexşe giş xelkê hêlanî ne tune niha. Hece te got zevî bexçe bikim tûtun ne wisa? Ez ê bikim tûtun û fêkî. Hûn ê kengî deynûn tûtunê? Biharî. Biharî. Kîjan mehê de? Kîjan mehê me re diçîne? Piştî sibatê on. Sibatê me re dest pê dikin. Sibatê. Îca kengî kom dikin, kengî diçinin titinê? Havînî diçinin, kom dikin. Havînî kom dikin. Ê te berê jî karê titunê kiribû te çandibû berê yan na? Bexçê me heye bi çem. Erê bexçê me ew jî çê dikin. Îca îsal me rabû ew bîr dibir dima kola. Ji bo îca em bikin bexçe, pir bikin. Ê baş e gelek spas mala te ava. Ser çava silamet. Evet be ji te re. Ser û çavê min ratin. Îca wexta giş dar û ber bû hingî fêr teevî bûn layê xwa min ê ser xebera bû. Ji min got xeltî ke ez ê rokê bêm û te li nav darê te gişa bigerînim. Hat yan na? Nehat nehat. Şûna wî de em hatin. Îca jî hûn hatin li ser serê min û li ser her du çavê min hûn hatin. Ser û çavê te nav gulan bê gelek spas. Pir ji wer hatim pir ji we hez kir. Wela kêfa me jî gelek ji te re hat. Zanî çi min ji we hez kir? Ji bo ke em yek in. Erê. Min ji bo vî heyzo hez kir. Hûn hinkî din bona guh nedawe. Gelek spas malê ava. Ji bo em yek in ha. Ji bo em yek in, em yek in, em yek in, em yek in, em nabin yek. Em çawa bikin? Em ê bibin yek, em ê bibin yek. Înşellah. Em ê bimirin em nabînin. Na na hinekî li ber xwe de. He? Hinekî li ber xwe bide zû neçe. Em li ber xwe ne heta tu wê bes. Em çawa bikin? Ku Melkemot hat bêje ez nayêm û nayêm. Melkemotê mewtê kes nikare pê. Mala te ava dem baş. Melkemotê mewtê kes nikare pê. Merhaba ji te re. Merhaba ser çavan. Ser çav neşin. Çawa ne baş in? Spas dikim herivî sax bî baş im. Navê te bi xêr? Şoreş. Hevalê Şoreş, em niha hatine li gundê we digerin îro em dixwazin gundê we nas bikin û bidin nasîn. Îca em dixwazin pêşî tu hinekî xwe bidê nasîn bi me û paşê jî di derbarê gundê xwe de hinekî agahî ber me re parve bike wisa bi gelemperî. Belê, hûn ser sera ser çavar hatin. Bi hatina wir gelekî em kêfxweş bûn û bi rastiyê em di wê hêviyê de ne xebatkarên wek we hewl bidin derdora me giştî were binaskirin bidin bere tiştê gel ber çava bin neyên wendakirin demê pêş de. Serî de ez vêya bêjim yanî ez bi xwe ji vî gundî min li vî gundî Xwedê da min û heya niha jî em di vir de ne kar marê tûtinê wan dikin, baxça dikin. Bi vî şiklî em karin xwe werê binaskirin bidin. Lê bi rastî hege ez gund binaskirin bidim gelin demjêr dibêje. Ji ber gund bi rastî jî kê xwedî xwezak taybetmendî ye. Wek hûn jî kê nav gund geriyan, derdorê geriyan we bi çavê xwe jî dî av, şênkayî, çandinî, çûn û hatin gelek heyî. Temamê gundiya pirê wê xwe bi ser tûtinê bi debarê dikin. Ji bona wekî din hin heywan meywan ji xwe re xwedî dikin. Fêkî mêkî ji bona debara xwe diçînin. Bi vî hawî jiyan didomin li gund. Niha dixwazim bipirsim yanî derbarê dîroka gund de gund çiqas kevn e û çend mal hene lê di halê hazir de niha gund mezin xuya dike lê weke ku hinekî bêdeng jî xuya dike. Yanî çima wisa bêdeng e? Ji ber sedema vê demsalê ye gelo yan jî zêde kes li gund najîn çi ye mesele? Bi rastî dîroka gund ev avahiyê genişteciyên genhar û niştinên li gor qenaeta min baweriya min 300 sal 300 sal derbas bûye. Nişte li gor tê gotin Niştecihên herî ew yekem hatî di vir di kevir ava kirî bapîrê me Brahîm e jêr dibên. Hinek jî dibên na malbatik heye mala Hemê Elî ne ew jî kê dibê ji hêla Cizîra Bota hatine hatine li vir. Yanî di gotin hen derbarê vî hawî ya em ya em pêşiyê hatin ya duyemîn in ev yek û hin dibêjin li gor pêşiyê me gotine em bi xwe ji hêla Şengalê ve hatine pêşiyê me hatine wer dibêjin. Li vê derê lê bi gelemperî dîroka vê newalê, newala Xursê ez karim bêjim 2500 3000 sal jî didome. Yek jê mesele ji ber ke min beşa edebiyatê wêje xwendî ziman, mijara ziman bala min dikişîne. Li gora navê cî û devera ez dinerim gelên Navnî taybetî yanî mesela mînak li vê jorê deverin hene em jêr dibêjin Babolê mesela ez difikirim Babol ji bi rastî hevoka wê ji bingeha Babîlyon tê. Mesela jor dibêjin Porikê por jî kê em lê dinerin îro di zimanê farisî ez ne xelet bim bi vataya zengîn dewlemend tê por mesela navê farisa gelek por e. Tê bikaranîn lê li vê derê tişkî were ti têkiliya me û Farisa bi hev tine ama vê deverê çima pêr kirine ew jî kê bala meriv dikişîne ev jî kê yanî bi tê vata ku em karin bêjin dîroka wê gelekî kwîr e bi vî şiklî em karin. Niha Xurs te dî me gelek caran navê bihîstiye hem bi tutina xwe meşhûr e hem jî bi xwezaya xwe ye xweş û xweşik tê nasîn ev derdor. Dibêjin ku ji 12 gunda pêk tê wek herêmekê ye. Ne wisa ez şaş ku ne şaş im. Rast dibêjî. Xurs bi rastî navber ji 12 gunda pêk tê navê newalekê, newala Xursê em dibêjin ana cêge em lê diaxivin. Îca ev 12 gund jî yê li derdora vê newalê ne ku ez ne şaş im. Di hundirê newalê de ne. Yanî 12 gund in navê vî gundê gem tê de in Xursa navê derdora yê bavina heftê xwewan Xubaza jor û jêrîn Elî Paşa kurê werha sil 12 gund in. Bi vî şiklî. Lê hemû jî nêzî hev in ne wisa ji hevdu ne qut in wisa pir zêde. Her gundik navêra wê çar pênc kîlometre herî zêde yanî heyî. Xurs bi esla navê xwe ez karim veya bêjim wek me got ya dîrokê pir kûr dûr in lê dibê bernamek taybetî bê çêkirin ez bawer dikim. Mana navê wê ji erebî tê mana xers xirsê tê beriya wê navê vê derê axrez bû. Nav ax tev di rez bûn ya. Ji ber vê ayê piştî ge artêşa Îslamê hat vir, vir zef kir û pêv ji zimanê erebî ev nav hat girtin. Welhasil em karin bêjin li hêla ez ne xelet bim li hêla Cizîrê, Hekarê, Bîtlîsê li heta li Îranê, li Sûrî navê gundê gundê bi navê Xursê hene. Lê beriya wê ax rez bû û bi ser Stewrê ve bû, Ewîna, gundê Ewîna ve bû di serdema Osmanî de. Em karin veya bêjin bi kurtasî. Ê baş e gelek spas ji bo van agahiyê ku te me re parve kir malî ava em spasiya xwe dikin. Ez spas dikim ji bona ku hûn hatin we van tiştana hûn temaşevanan parve kin gelekî spas dikim û memnûn bûm ji bona hatina we. Ji te re jî merheba. Merheba. Te tiştekî bêje ji me re gelo? Çi bêjim? Navê te çi ye? Binyamîn. Binyamîn tu çend salî? Deh salî me. Deh salî çiqa nazik e xweşik e çavê te jî pir xweşik in ha mij gulkê te wisa xweşik e. Tu dixwaze tiştekî ji me re bêje gelo yan na? Nizanim ez çi bêjim. Hema behsa xwe bike mesela tu rojê xwe çawa derbas dikî tu bi çi re mijûlî? Em. Heval mevalê te hene? Hevalê min li vê gunda tune li Qazê heye. Ra tu tenê li vî gundî? Ca wan dimînin. Qazê ez derim cana dehlê ji xwe derim mala kalkê xwe tê malê û roja xwe war derbas dikim li gund. Tu diçê qezê jî yan na? Ez derim qezê derim Mêrdîn. Na xwe tu têra xwe gerokê tu ji min bêhtir digerê ya. Ez bi ca xwe wan derim. Gelek spas Binyamîn. Spas. Temaşevanên hêja gera me ye li nava gundê Xursa Navîn li vê derê bi dawî bû. Bi hêviya ku we jî demeke xweş bi me re li hemberê ekranê xwe derbas kiribê. Heya bernameyekî din bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş.